القوات العسكرية العراقية والسورية تسقط أمام هذا التنظيم الإرهابي مع امتلاكهم للأسلحة الثقيلة والقوات الكبيرة جدا، فأصبحوا كالنار في الهشيم يتمدد إلى أن وصلوا إلى كوباني، النقطة المفصلية. كوباني هي أصبحت أيقونة، أصبحت أيقونة بدماء شهدائها، بدم كل شهيد أريق في هذا المكان. هذا الدم، هذا الدم أصبحت شمعة أضاءت اللون الأسود الذي كان يخيم ويريد أن يخيم على المنطقة. بعدد الشهداء الكثر الذين ضحوا بروحهم في هذا الأرض والشمعات الكثيرة أضاءت المنطقة. Ku em li Rêberê Netewî, xwedê felsefeya netewa demokratîk, xwedê fikrê azad, rêhevalê jin, em li Rêber Apo pîroz dikin. Her wiha li jinên ku niha li çiyayên azad di vê kêliyê de berxwedanê didin meşandin, em li wana pîroz dikin. Em dibên hebûna we serkeftina Kobanê misoger kir. Hebûna we rihê tekoşînê di jinan de mezintir kir. Bi berxwedaniya we hîşt ku em îro li vê derê bi rihê jin, bi doza jin, bi nasnameya jin em karibin berxwedaniya xwe bidomînin. Em serkeftina berxwedana Kobanê li gerîlayên çiyayê azad pîroz û bimbarek dikin. Her wiha çawa ku bi rastî jî şehîd Zehra dibê xewn û xeyalên me bûn ku em vê rojê jiyan bikin. Bi rastî jî xewn û xeyalên me bûn ku em xwedî nasname bin. Xewn û xeyalên me bû ku em xwedî ziman bin, ku em xwedî çand bin. Li hemû gelên ku li kêleka Kobanê sekinî ji bo ew serkeftina hate misogerkirin, li hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatên Sûrî ku li ser nirxên hevbeş ên mirovahiyê ku heta rojên îro ji berxwedaniya xwe berdewam dikin. Her wiha li hemû hevalên ku heta rojên îroj di şoreşa Rojavayê Kurdistan û di şoreşa mirovahiyê de cê xwe girtî û di serî de hevalên birîndar ên ku parçeyek ji laşê xwe ji bo vê şoreşê dayî, em salvegera nehemîn a Rêveberiya Xweser û serkeftina berxwedana Kobanê li wan pîroz dikin û bi rihê netewa demokratîk ên ku di me de hatî avakirin, em bi navê hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatên Sûrî û di serî de bi navê Kobanê em li Rêber Apo vê serkeftinê pîroz dikin. Jî berxwedana Kobanê.